Bi boneya salvegera heştan ya têrorkirina şehîdê gotina rastiyê Nisredîn Birhik endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, rêxistinên partî li hundir û dervey welêt wê salvegera şehîdkirina wî li bîr bînin. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya wê kombonek cemawerî berfireh li ser gora Nemir Bavê Ela li gundê Kevrê Dena yê Çel Axeya bi ser Dêrikê ve li dar bixin. Ew jî roja Înê rêkeftî 21 Sibatê demjimêr yekê piştî nîvro bi dema Qamişlo dest pê dike. Li Herêma Kurdistanê jî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Ofîsa Rêxistina Hewlêrê ya PDKSê wê salvegera heştan ya terorkirina şehîd Nisredîn Birhik roja Şemiyê 22 Sibatê demjimêr çarê êvarî vejîne. Her li Hewlêrê, Rêxistina Dewroberê Hewlêrê ya PDKSê wê roja Şemiyê 22 Sibatê demjimêr heftê êvarî li hola semînaran ya Leqê 16ê PDKê li navçeya Behrikê li derdora Hewlêrê vejîne û vexwendin giştiye. Her li gundewarê Hewlêrê rêxistina Kampa Kewrogoskê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya wê salvegera heştan ya terorkirina pakrewanê gotina rastiyê Nisredîn Birhik roja Şemiyê 22 vê mehê li dibistana xêrxwazî li Kampa Kewrogoskê demjimêr pêncê êvarî bîr bîne. Li Dihokê jî rêxistina Kampa Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera heştan ya terorkirina pakrewanê gotina rastiyê şehîd Nisredîn Birhik endamê Polîtbîroya PDKSê wê roja Şemiyê 22 vê mehê li hola şehîd Nisredîn Birhik li ofîsa PDKSê li Kampa Domîz demjimêr çarê êvarî vejîne. Her wiha rêxistina Kampa Fayde ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya wê li Kampa Fayde roja Şemiyê rêkeftî 22 vê mehê demjimêr sê piştî nîvro wê were vejandin. Li welatên Ewropa jî wê heştemîn salvegera terorkirina şehîdê gotina rastiyê Bavê Ela were vejandin. Ku rêxistina Nêmsa ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya heştemîn salvegera terorkirina pakrewanê gotina rastiyê Nisredîn Birhik li bîr tîne. Salveger wê li bargeha partî li Viyena roja Şemiyê 22 Sibatê demjimêr pêncê êvarî birêve biçe. Rêxistina Elmanya jî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya wê heştemîn salvegera terorkirina pakrewanê gotina rastiyê Nisredîn Birhik wê li Komeleya Hêlîn roja 23 Sibatê demjimêr yekê nîvro ta pêncê êvarî merasîmên salvegerê wê birêve biçin. Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Şehîd Nisredîn Birhik di sêzdehê meha duwan sala 2012 bi şêweyekî hovane ji aliyê grûpekî nenaskirî ve bi guleyan hate armanckirin. Û ji ber birînên xwe yên giran di 22 heman mehê de jiyana xwe ji dest da û şehîd ket. Bûye şehîdê gotina rastiyê û şehîdê rêbaza xwe ya pîroz e. Rêbaza Barzaniyê nemir e.